Devçepelin mecutariyen kaşmer, xwenenasên nezanin fikir ebter, bo İslamê dibêjin gotinên bêserûber, wekî gerêza sêyî har ji deva diçi der. Keç û xortê me yên ciwanin çavbelek, guh nedin van mecûvarikên serxelek, hişyar bin û bifikirin rojê carek, yê ku tu xuluqan diye dayê te parek. Ev dîn, dînê Rebbê erşê elayê, xwedîsoz û wefadarê ehda xwe ye, têda tune zulm û zorî, cewr û cefa ye, dewlemend kole û geda misêwa ye. İslam nehatiye bi kutekî zulm û zorî, rêya rastiyê pêşê te kiriye bi camêrî, rêya rast sîratel mustaqîme ger hilbijêrî, bi serfirazî tu biçî dîwana Rebbê barî. Ve temmet kelimetu Rabbike sidqan ve adla, tenê gotinê Rebbê we bêkil û kêmasiye. Di wê de rastî û rûmeta mirovan heye, wek gorê nezan nebe xaliqê, neyarê xaliqê xwe ye. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم. بێگومان me kitêbekî ji we re daxist têda behsa we dike. Rabbukum e'lemu bikum. Rebbê we çêtir bi nefsa we dizane. Di berê de me pir dît zulm û zordarî, kuştin û talan, nexweşî û derbederî. Lê ne bi qasîban 120 salên dawî, bi navê nîjadê em kuştin bi hovî. Baweriya wan bi hukmê Qur'anê nîne, bi navê sûreyê Qur'an me diqelîne. Koşgirît agirî, Dêrsim û geliye zîlane. Qiyama Şêx Saîd Nehrî û mala Berzane. Ecemên Rafizî, papexgenî û erebên beesî, bi tevê neviyên Turanîstên faşîstên kemopîst, İslam kin û qot kirin pir pêlîst, em û Müslüman kirin terorîst. Xwedê dibêje el-heqqû min rabbikum. Rastî û durustî ji cem Rebbê we ye. Di heq da kuştin û talan tune ye. Xêr û bereketek ji cem Rebbê we ye. 1300 sal İslam li welatê me rewa bû. Belê pir kil û kêmasî li ba Müslümanan hebû. Lêbelê êl û eşîr, çand û zimanê me azad bû. Em ne aşiqên neyarê xwe, ne jî kuştiyên berxelkê bûn. Di sed sala 1919 de dîn qedexekirin rakirin ji mekteba. Bi navê hurriyetê namus anîn 5 pera, wê demê rêz û rûmet ji zimanê me re jî nema. Gava şêx û mela mezin bûn li welat. Roj û şeb bona ziman dikirin xebat. Dema musîbeta sosyalizmê di ser me de hat, Kurdî û rûmet çand û ziman bar kirin ji welat. Berê dewletên netewî yên serbixwe tune bû. Heya laiksizm li welatê me rewa nebû. Em hebûn navê me Kurd, welatê me Kurdistan bû.
خودی عشیر رومت و چند و زمان خوابو وان شوقارشن کوفین وان لنگر ام این کار کرن هیشتن بسر و بر ین گوتن از ازم او سری را کرن لهمبر فرمانا وان برین او تنکرن هما یکسر از زانم تو ناخوازی راستی ببهیزه لیدنگی حقی و راستی تم بلند و زیزه وکی رونایا تاوی لهر دری دلیزه ایدی کاری تتونه تو بکه چیزو ویزه راستی اسلام و مسلمانان ام نکشتن لائقین لادینی ین سختکار ام نهیشتن حکم اسلامی لولاتی وان قد خبو مسلمان جی وکم کردان عاسی و باغی بو هیجی هند بیجن مسلمانان ام کشتن هند فکر و حزر خدا شاشو نراستن هیجی هند بیجن مسلمانان ام کشتن والله هند فکر و حزر خدا شاشو نراستن 8 گلان 2020